Îrul bajarê New Yorkê dê civîne kenav dewletî bo krîza Sûriyê li dar bikeve. Ji aliyê xwe ve berdevkê bi navê Wezareta Derve Amerîkî John Kirby da diyarkirin. Gotî civîn ne tenê li ser pêşeroja Esed be. Ji ber Washington helwesta xwe li ser pêşeroja Esed li Sûriyê neguhertiye. Û li gorî Washington dê Esed li ser desthilatdariya Sûriyê rabe. Li hêlekedin, Serokê Rûsya Vladimir Putin da zanîn, guhelwesta wan û Amerîka li ser pêşeroja Sûriyê yeka. Û piştgiriya Amerîka kir, da guhbiryarên civîna New Yorkê bo Sûriyê derbasî Encûmena Ewlekariya Navdewletî bike. Û ji rejîma Esed xwest, got dive ew li ser biryaran razî be. Û dê piraniya wan li ser çareseriyeke siyasî bo Sûriyê be. Û texmîn heye ku rejîma Sûriyê li ser biryaran nerazî be. Her wiha Putin ji rejîma Sûriyê xwest got divê ew biryarên netewên yekbûyî qebûl bikin, tevî got li dijî wan bin. Putin dûmand got di civîna Wezîrê Derve Amerîka bo Rûsya li ser hejmarek xwe lihev kirine. Di nav wan de projeya biryara Encûmena Ewlekarî bo Sûriyê û Mosko li ser piraniya xalan raziya. Putin da zanîn got ev 5 salin û hîn şer li Sûriyê nehatiye rawestandin û hin xal hene divê rejîma Sûriyê li ser razî be. Da got agirbesek li tevahiya Sûriyê çêbe û divê hemû alî jî razî bin. Hêjayî gotine ye, got doh desteya bilind ya goftugoyan ya dijberiya Sûriyê Riyad Hicab weke serokê şandeya dijberiya Sûriyê hate hilbijartin. Da got bi rejîma Sûriyê re rûnin û çareyeke siyasî ji persekirêka Sûriyê re bibînin. Di heman demê de, Wezîrê Derve Almanya, Frank Steinmeier ji civaka navdewletî xwest, got dive şer û kuştin li Sûriyê were rawestandin. Civîna New Yorkê ji gelê Sûrî re gelekî girîng e û çavê wan li ser civînê ye û daxwaza wan got civîn bi encamên baş bi dawî bibe. Gelo dê civîna New Yorkê berjewendiyên gelê Sûrî pêk bîne yan dê wek hemû civînên berî wê be got bê encam bi dawî dibûn.